Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbul Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me yê Muhammed wî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xweda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Sêzdehê meha Seferê ji sala 1441 ê piştî hicreta pêxemberê aleyhî selatu weselam, Got duwazdehê meha Cotmehê ya ji sala 2019 a roja Şemiyê, roja Sebtê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim re ji sûretê Enfal ayet 61 heta 69 a. 62 sêde. 62 heta 69. Dibe ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim ve in yuridu en yahda'uk yahda'uke. Eger van kafira bixwazin ku te bixapênin, çavê wan li hîla bê, yanî bi virra bê em ê sulhekê bikin û êdî bi virra laqene di wê navberê de ji xwe re kar û haziriya xwe ya herbê bikin, hîle û pîlan û devikê xwe deynin. Yanî niha gewlo kirin jî fe inne muheqeq hesbekallahu Allah besî te ye. Yanî ew çiqa davkê xwe deynin û bêamê yanî xapandinê û hîla bikin jî Allah kafiyê te ya. Huwellezî ew Xwedayê ku eyyedeke bî nesrihî bi alîkariya xwe teqwiya te kiriye we bil mu'minîne û bi bawermenda jî. Yanî Xwedê Teala teqwiya te kiriye ya Muhammed bi alîkariya xwe û bi bawermendan. Û we'ellefe beyne qulûbihim û Xwedê Teala ulfiyet û hejêkirin xiste navbera qelbê wan mislimana de. Lew enfeqte ma fil ardî cemî'en ya Muhammed heger tiştê ser wê erdê te hemû jî te xerc kirbane ji bo ku tu bane lev beynê van mislimana ma ellefte beyne qulûbihim te hejêkirin te nedikirin navbera qelbê wan de. Yanî ev tenê li ser va herdu Qebîlê Ensariya tê Ews û Xezrec beriya Îslamê hêgo Îslam nehatibû welatê Medîneyê û hêgo Misliman nebûbûn, ew bi sedsala bû ku di navbera Ewsî û Xezreciya de herb û neyartî û kîn û buxd hebû. Lê îdî Xwe Teala piştî hatina Pêxember re piştî Îslamê re bi wasîta îmanê Xwe Teala hejêkirin kire di dilê wan de. Îdî beya Muhammed got, Te ji bo levanîna vana biratî û hejêkirina wa te tiştê ser wê erdê te hemû jî xerc kiribana, dîsa te nikarî we hejêkirinê têxî navbera wan de. Lê belê welakinnallahe ellefe beynehum, Xwe Teala hejêkirin xiste navbera wan de bi qudreta xwe. Yanî însanê ku ji bo Xwedê hejêkirin nekevne navbera wan de, dibê wela bi dana wanê dinyayê wê hejêkirin çêbibe na. Bi vî awayî bi dana malê dinyayê hejêkirin çênabe. Heger ku ji bo danê bê naxwe kêlîka ku dain çêbû, heta ku dana min li ser te dewam bike ya te li ser min dewam bike em ê heja tu bikin. Roja ku dana te li ser min qut bû yan jî kêm bû yan jî bi wê danê re min zirarek dî ji te dît ez ê çi bikim? Ez ê dîsa ji te aciz bibim. Yanî ku hejêkirin ji bo wî dinyayê bê ê roja ku ew menfîeta dinyawî çû wê dîsa neyartî çêbê. Lê wadê ku ji bo wî Xuda bê, tirsa Xwedê hebe, ew hingî ew daina menfîeta dunyewî li meydanê nebe jî dîsa em ê hejê bikin. Em ê dîsa heja dû bikin. Yanî însanê ku ji tirsa Xwedê dev ji wê neyartiya xwe neqerin û dev ji wê neheqî û zulma xwe neqerin û hejêkirin û ulfiyetê bi birayê xwe re çêneke ew bi daina malî jî çênake. Mesela zê tişekî tê bidê min ji bo wê dainê keyfa min ê ji te re were. Roja ku te îdî ew tişt te ji min stand ê heger tirsa Xwedê min re hebe ez ê bê welat de Ez ê bê yaw heqê wî ya heta niha telefona wî yê min re bû, telefona xwe ji min stand. Ev heyveka ew telefon daye na ereba xwe, ev heyveka ereba xwe kirê na lapê min de ji xwe re bi ereba wî digerim. Keyfa min dihat. Roja ku îdî te got ka bes erebekan bide min, telefona min bide min. La eger tirsa Xwedê min re hebe ez ê bê heyr malê wî ye. Jimistan dawa ereba xwe kir, dawa telefona malikê xwe kir. Heqê wî ya lê namê masê. Hingî dîsa wê hejêkirina me berdewam dike. Lê wadê ku tirsa Xwedê min re nebe ez bê na enad me te yan çima tu ji min distênê? Ê ava îda me çi bikin em ê dîsa em ê ji me du aciz bibin. Naxwe bi dana mal hejêkirin çênabe were ji bo Xwedê bê. Welakin Allah ellefe beyne qulubihim innehu ezîzun Xwedê Teala xalibê li ser îş û karê xwe ye û hekîmun yê xwedî hikmet a. Ti tiştî bê hikmet nîne yanî tiştek ji binê hikmeta Xwedê dernakeve. Ya eyuhen nebiyyu ey pêxember hesbukellahu Xuda besî te jî ye. Û men îttebe'eke minel mu'minîn û Xwe Teala besî wan bawermendê ku li pey te tê. Xwe Teala besî te yê jî û besî wa jî ye. Erê. Ev ayet bi şiklekî dî jî tê manekirin. Xwedê Teala jî besî te ye û bawermend jî besî te ne. Ev maneka golê dixwe. Mesela di vir de wilo gotiye. Hasbukallahu wa hasbuka men ittebaake minel muminin. Allah jî besî te ye û ew bawermendê ku bûne tavê te ew jî besî te ne. Lê belê mana dinê yanê Xwe Teala besî te jî ye û besî wan bawermendê ku li pey te tên Xwe Teala kafiyê wan jî ye. Ya eyuhen nebiyyu ey pêxember herrizil muminîne alel qîtalî. Eşq û teşwîqa bawermenda çê bike li ser herba bi kafiran e. Li ser qîtalê. Yanî herba ku bi kafiran e bê. Ne herba ku misliman bi mislimanî re bikin. Herba ku misliman herin ji bo dînê Xwedê Teala bikine hakim, wê kufr û fesadiyê û wê zulmê ser wê erdê rakin. Malûm e gava qewet û hakimiyet destê kafiran de bê. Ê kafir li ser erda Xwedê fitne û fesadiyê dikin, qanûnê Xwedê qebûl nakin. Ê di nav va kafira de qanûnê Xuda nînin, şerîeta Xuda nîna. Ê em misilman jî bi qanûna Xwedê, bi îslam û bi şerîetê em emel dikin. Ê avanê henê tên zirarê didine dewleta îslamê. Hingî Xwedê Teala dibê herin teşwîqa misilmanan çêkin ku bi wa kafiran re herbê bikin. Lewra ayetine Quranê gelekî dî jî dibêje çi? Heya ku dîn bi timametî bibe xalis ji bo wî Xuda, divê bara herbê bikin heta ku fitne û fesadî yanî kufir, yanî qanûnê beşerî, qanûnê kufrê, qanûnê taxûta li ser wê erdê nebin. Wa re şer bikin. Heta ku kafir ji mislimanan re berdest bin. Erê ê we'dê ku Em misilmanê ku dadê çim şer bikim ê ew bi xwe ne qanûnê îslamî ye, îdî wê çilo herê qanûna îslamê bibê deverekê. Ya tu bi xwe tu ne qanûna îslamî yî, tu bi xwe tu ne şerîetî. Yanî ew misilmanê ku dazê herin viyê misilmanê here şer bikim. Ya tu bi xwe şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, dînê Xwedê, Quran di nav te de ne hakimekî. Heta ku dazê çime vî welatê kafir ez ê bare herbê bikim. Ka ewil tu di nav xwe de şerîetê bike hakim û îdî ev dewletê diyê kafir e îdî her barê jî herbê bike. Bê ez ê wa jî ji dewleta îslamê re ez ê teslîm bikim. Eş û teşwîqa bawermenda çê bika li ser herba bi kafiran re. In yekun minkum îşrûna sabîrûna, eger di nav we de 20 hebê bi sebir kêş hebin, yeglîbû miyeteynî, wê xelebetiyê li 200 hebê wa kafira bikin. Yanî 20 hebê bawermend bemberê 200 ye. Ve in yekun minkum miyetun, eger sed heb ji we hebe, yeglîbû elfen, wê xelebetiyê li hezarî bikin minellezîne keferû ji wayê kafir. Çima? Biennehum bi sebeb ku wana qewmun la yefqehûn, qewmekî nezan a. Yanî mana vê çi ya? Misliman 20 heb jî bin û kafir 200 jî bê, ev misliman dibe ku herê li hember vî kafirê dusedî bisekine. Bila nebe wala û ji min zêdetir e naçime hemberê wî. Misliman sed heb bin û kafir hezar heb bin, dibe ku ev sed heb misliman herê bemberê li hember vî hezar kafirî herbe pê re bike. Bila nebe wala ji min zêdetir e naçim. Erê. Lê belê ewil di serê Îslamê de. Xwedê Teala ev ayet nazil kir milo ferz kir ku 20 Misliman gere berberiyê bi sedî re bikin. Sed Misliman berberiyê bi hezarî re bikin. Neyîdî niha ev ayet Xwedê Teala ji me re nesix kir yeke dî anî. Got El ane xeffefallahu ankum Haydî niha Xwedê Teala barê we sivik kir we elîme enne fîkum za'fen û Xuda Teala dizane ku di nav we de zeîfatî heye. Êdî halo bikin. Fe in yekun minkum miyatun sabiretun Di nav we de sed hebê sebirkêş hebe yeglîbû miyateynî bila zora du sedî bibin. Yanî sed misliman û kafir jî 200. Yanî kafir du cara jî li wa bin. Mesela ewil got 20 misliman bi du sedî re. Êdî niha got sed misliman bi 200 kafirî re bila berberiyê bike. Ve in yekun minkum elfun Di nav we de hezar heb hebe yeglîbû elfeynî Ê we misliman hûn hezar bin, wê xelbetiyê bi du hezara re kin, ew jî bi îznîllahî, bi îrada Xwedê û bi izna Xwedê. Yanî her tim hûn bi ê du cara xwe weke xwe re berberiyê û herbê bikin. Wallahu ma'as sabirîn, Xwedê Teala î bi sebirkêşa re ye. Ê dê îdî Xwedê Teala li vê derê dibê eşqa mislimanan çêbike li ser şerrê kafira lî î'lâî kelîmetillah, ji bo ku tu dînê Xwedê di nav wa kafira de bikê hakim. Ê ha niha ev dewletê misilmana, ev cemaet û grubê misilmana got bê navê me misilmana û em ê şer bikin. Ê şerê van dewleta ne dew şerê îslamî û kufrê ya. Ji xwe dewletê got bê em misilman in, qanûnê hemiya demokrasî, layîqliq û komûnîzm û sosyalîzm yanî ev dînê wan ê dînê wan bi xwe dînê kafira ye. Qanûnê kafiran e, demokrasî ye, layîqliq e, komûnîzm e, sosyalîzm ye. Ya evan dewletê Rojhilata Navî yê Ortadoxiyê. Ev bi xwe dibê em dewletê qanûnê me demokrasî ye. Şerîeta Xwedê di nav wan de ne hakim e, êdî wê çawa herin bi şerê îslamê êdî wê bikin. Ewil gere van dewleta qanûnê wa şerîet û îslam bê û êdî pişt re herin bi dewletekê din re herbê bikin bê wela em ê li î'layî kelîmetillah bikin. Şerê vana hemû şerê dunyewî ye û şerê esebiyetê ye û şerê çiftiyê ye yanî ti şerê îslamê nîne. Ey em çi dikin? Em teşwîq û eşqa hevdu çê dikin li ser vî şerê esebiyet û dunyewî û menfîeta dunyayê. Şerê niha ne şerê îslamî. Heta ku şer bibe şerê îslamî divê ku ew dewlet bi xwe qanûna wê şerîet û îslam bê weke ya dewla Pêxember aleyhîsselatu weselam û eshabîya. Ê qanûnê niha hemû demokrasî ne, layîqiliq e, komûnîzm e. Tê çi rê diherê tê îslamê bibe dewleteke dîn. Ev çûn. Deydî di derheqê wan esîrê ku ji Herba Bedrê de hatine esîrkirin, Pêxember aleyhîsselatu weselam wan li hember fidyeyê wan azad kir. Got min ên qas pera bênin, ez ê wan azad bikim. Êdî ev ayet nazil bû. Got ma kana lî nebiyyin en yekûne lehu esra. Heq nîne ji ti pêxemberekî re ku jê re wan esîra li hember menfîeteke dunyewî li hember fidyekê wa berdê. Yanî bila pêxember wilo nekiribana. Heta yusqîne fil arzî heta ku li ser wê erdê qeweta xwe berdê yanî kafira zehf bikujê. Yanî bila wilo zû zû çavê wî nel ku hinek pera li hember va fidya van esîra bistênê. Heta ku qewetê. Li erdê berdê hakimiyeta xwe li ser erdê bike bi cih û kafira gelekî bikujê hê ji nû îdî bila esîra wa berdê. Tûrîdûna gelî bawermendan hûn dixwazin araza dunya, hûn pertalê dunyayê dixwazin ne wilo. Lê Wallahu yurîdul axîreta. Xwedê Teala jî axiretê dixwaze. Êwa hûn dinyayê dixwazin. Xwedê Teala jî axiretê dixwaze. Yanî we çavê xwe berda fidya wan esîra. Erê, yanî pê wan bikujin. Bila ew esîrên dî ve kuştibana. Wallahu ezîzun hekîm, Xwe Teala yê qewet a û xwedî hikmet a. Lê belê ev ayeta ku digot esîra bikujin, ev ayet êdî vê dawiyê nesix bû. Bi wê ayeta ku dibê fe îmma mennen ba'du we îmma fîdan, gava we esîr girtin ya hûn ê minetekê li wa bikin. Hûn ê wilo wa belaş hûn ê wa ji esaretê berdin ya jî hûn ê pera, fidye hûn ê ji wa bigirin. Ewil ev ayet bi vî şiklî nazil bû lê pey re nesix bû. Lewla kîta lewla kîtabun minallahi sebeqa heger ne ji ber ku Xwedê Teala Berê xenîme helal kiribûn û esîr ji we re helal kiribûn heger ne ji vê ya vana, lemessekum fîma axeztum ji ber vê fidya ku we ji esîrê berdirê. Ji herba Bedrê we esîr we li hember pera we berdan, ji bo vê wê ezabek ser we de hatibana, Lemessekum fîma axeztum ezabun ezîmun, ezabekî mezin wê dest dabane we, wê bi ser we de hatibana. Lê êdî berê xwe dane ji we re helal kiribû, naxwe ku ne ji ber vê bana wê ezab ser we de hatibana. Naxwe fekulu bixwin mîmma xenîmtum, ji wa tiştê ku we xenîme standiye bixwin, helalan teyîben, ji we re helal û paqij e. Naxwe kesê ku bê malê xenîmê ne helal e ji mislimanan re. Tiştekî pîs e, ew bêbextiyê li Xuda dike. Ya Xwe Teala dibê bixwin, dibê helal e, dibê paqij e, ew dibê na wele malê kafir e, çilo em ê ji wan bisên em ê bixwin. Ê çima kafir neyartiyê bi Xuda re dikin û dînê Xwedê re herbê dikin û ew bi mislimanan re. Îro dewletê kafira hemû dest nedanîne ser welatê mislimanan. Qanûnê xwe nekirine nav me mislimanan de. Eskerê xwe hewalan yê xwe li hemû deverên mislimanan çênekirine, nekirine binê natoa xwe de. Petrola wan, madenê wan hemû ne ji xwe re dibin. Çima ew malê mislimanan dibin? Lê çima gava êdî misliman bara herbê bikin bila êdî malê kafira ji me re ne helal bê. Demî niha mislimanê dewletê îslamî, şerîetê îslamî nîne kî ku herê bi kafira re herbê bike û êdî malê kafira xenîme ji xwe re bistêne. Ji xwe niha dewletê îslamî nîn in. Dewletên ku hene jî yanî erê milet em dibêya misliman in lê dewlet bi xwe yonetim û sîstema wan a demokrasî ne, layîqliq in, komûnîzm û sosyalîzm in yanî ne şerîet e. Li ti dewleta îslam ne hakim e. Dînê ti dewletê ne dînê îslamê ye. Yanî Îran, Siûdî bi xwe ne dewletê îslamê ne. Ya ev 40 salî Îranê bi Îran Îslam Cumhuriyetî ku Îran Misliman bana wê hero berê xwe dabana Amerîka û Îsraîl, Îngiltere, Fransa wê bi wan re herb kiribana. Çima rojekê Îran bi Îsraîlê re herbê nake? Ev 40 salê Îranê ye. Hema Îran wê berê xwe bidê Mislimana. Siûdî heger bira şerîet bana ji Amerîka re xulamtî nedikir. Hat bin emrê Amerîka re. Dewletê Mislimana hemû jî hat binê natoa Amerîka de ne. Ji ji Amerîka re xizmetê dikin. Wê Amerîka, Îngiltere, Fransa herin dewleteke mislimana bixin, wî dê bakine va dewletê NATOyê bê wene arî me eskerê xwe bişênin, hewalaniyê xwe ji me re vekin, bihêlin em ê gemiyê xwe, sîlahê xwe, teyareyê xwe ênin nav we de, em ê li wê dirê sîlaha bar bikin, mazota xwe, benzîna xwe bar bikin û em ê herin li mislimana bixin. Ev 18 salê Afganistanê ya di bin îşgala Amerîka de ya. Êma Amerîka bi tenê Teyarê Amerîka teyarê xwe ne ji nav xwe rakirin û hat li Afganistanê xist. Amerîka dihate Yemenê, hata Cezayirê, hata Urdunê, hata va dera, hata Tirkiyê, hata Încirlikê, hata va dewletê NATOyê li wa de benzîna xwe, sîlahê xwe bar kir û çû li Afganistanê xist. Eskerê NATOyê hemû bi Amerîka re li Afganistanê ana nobeta Amerîka digirin. De bila ev dewletê misliman e bê ey Amerîka em te re nayê. Di herba Qorayê de wetê ku Amerîka çû li Qorayê xist 60 70 sal berê wetê ku çû li Qorayê xist û atom avête vê dirê. Amerîka çû li Amerîka jî kafir e û Qorayê jî kafir bû. Du kafira çû lev da Bakine dewletê Muslimana ê NATO'yê ê ku navê wa Musliman in yanî şerîeta wa qanûnê wa ne îslamî ne. Eskerê Tirkî bi xwe ev miletê me tên dibê çûne herba Qorayê. Hingî Muslimanê me alî Amerîkan çûne Qorayê li alî Amerîka herb kirin û yê ku li wê dê hate kuştin nebûne şehîd. Ma ne ji bo dînê Xwedê bikine hakim çûbûn. Çûn ji alî Amerîka herb û kuştin kirin. Naxwe gelî Mislimana, Fekulû bixwin mîmma xenimtû wî malê xenîmeyê ku we bi dest xistî, helalan teyîben, helal û paqij e. Wettequllahe ji Xwedê bitirsin, înnellahe gafûrun rehîm, Xwe Teala yê Gafûr û Rehîm e. Axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê alemê ye.